Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezairil Ereb sê. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Werger Abdulazîz Xetîb. El Faslul Xamise Eşere fil Îtabî. Beşa pazdehê derheqê gazindê de. Qale Ebû Derdaî, Muatebetu sedîqî xeyrun min feqdihî, felealleha tekûnu sebeben îlâ selahihî we ruşdih. Ebû Derda gotiye, Gazindjihevkirina dostan çêtir e ji windakirina hev. Şûna hev winda bikin, bila gazindê ji hev bikin. Dibe ku gazind bibe sedema selah û rêrastiyê. Yanî eger eger xetayekê hebe, hovolê wî gazindê jê bike, qetabê lê bike û mumkin e ew xwe rast bike bê ser rêya rast. Weqale ba'dul ulemai, El-'itabu xeyrun minel hiqdi we la yekunul 'itabu illa 'ala zelletin. Alimeke gotiye, Gazindkirin çêtir e ji xeyidandinê. Ji şûna mû xwe ji hevalê xwe bixeyidîne, ji dostê xwe bienirîne, bila mû gazinda xwe bike, sîtema xwe lê bike. Gazind inciq ji bo xetayekê ye. Yanî hovalê mo xetayeke dike, lewma mo gazindê jê dike. Weqed medehehu qewmun feqalû el-'itabu hedaiqul hedaiqul mutehabbîne we delîlun ala beqail meweddeh. We zemmehu ba'duhum feqal innel mu'atebete teb'esu et-tecenniye we't-tecennî yeb'esu el-muxasemet muxasemete wel-muxasemetu teb'esu el-edawe we la xeyre fî şey'in semeretuhu'l-edawe. Hineka medhê gazindê kiriye. Hine alima medhê gazindê kiriye û hûlî gotine. Gazind dehliq û dehlik û fîkiyê dostan e û îşareta dewama hezjêkirinê ye. Demekî ewa divê hez muhebeta xwe, dostîtiya xwe dewam bikin, lewma xwe ji hevdu naelirînin, gazinda xwe dikin, doqeno yê himberê wî xwe rast bike, ji xeta xwe vegerî. Hineka jî nehsa gazindê kirine û wiha gotine, Gazind sewq dike bal bêbextiyê va. Bêbextî sewq dike bal cedelê va. Cedel jî sewq dike bal dijminiyê va, xêr di wê tiştê de tinîne ku fîkiyê wê dijminî be. Yanî Îtab û etab û gazind nîhayeta xwe de sewqî bal dijminiya hevûde dikin, dijmin dijmina dike, şey dosta dike dijminê hev, ji ber wê qasê digotine gazind ne baş e. Qale şairu fî zemmil îtabî, feda' zikrel îtabî ferubbe şerrîn tewîlin hace ewwelehul îtabu. Şairekê nehsa gazindê wiha kiriye, Terka gazindê bike, yanî gazindê ji hevalê xwe, ji dostê xwe neke, çimku gelek neqenciyên dûvdirêj hene ku destpêka wê gazind e. Ewil bi gazindê dest pê dike, piştî hingê yanî dûvahiya neqenciyê nayê, dewam dike neqencî. Weqale axeru fî medhihî, Elametu ma beyne el-muhibbîne fil hewa îtabuhum fî kulli heqqin we batil. Şairek di pesnê gazindê, pesnê gazindê daye û hûlî gotiye, Elametê mihebetê, mihebetê navbeyna du dostan de ew e ku himberî kirina neqencî û nekirina neqenciyê de, nekirina qenciyê de gazinda ji hev bikin. Yanî elametê muhebeta navbeyna du dostan de ew e ku himberî kirina neqencî û nekirina qenciyê de gazinda ji hev bikin. Weqîle el-îtabu hereketu şewqî we înnema yekûnu haza beynel mutehabbeynî. Dîsa hatiye gotin, Gazind îşareta candariya muhebbetê ye. Demek muhebbet hî candar e, hî dipeyive, yanî hî dijî di navbeyna dostan de lewma gazind heye. Îşareta candariya muhebbetê ye, gazind di neqeba dostan de tê kirin. Yanî di du dostê hev in, lewma gazindê ji hev dikine. ومن أحسن ما قيل في العتاب وفي العتاب حياة بين أقوام وهو المحك وهو المحك لذي لبس وإبهام. Yên ji hemiya spehîtir derheqê gazindê de hatiye gotin yek jî ev e. Yanî ji gelê ştegalî peyîv derheqê gazindê de hatine gotin Yek ji wên spehî jî ev peyîva heye. Gozind di neqeba mirovan de sebebê heyatê ye. Yanî sebebê heyata dostîtî ye. Yê tu spehî nas nekî pê tê te naskirin. Gozind di neqeba mirovan de sebebê heyatê ye. Yê tu spehî nas nekî Tê pê tê te naskirin weke mîhengekê, weke mîhekekê gozind wextê te gozind şêkê kir û ew bû gozinda te terka te nekir demek ew dostê te yê safî ye. Weqalû leyse minel edlî sur'etul edlî. Gotina ne muwafiqê edaletê ye bilezî terka hevalê xwe bikî. Yanî tu bilezî sebebk gazindekê tu terka hevalê xwe bikî ev ne muwafiqê edaletê ye û edalet vê qebîl nake. Weqale weqalû weqale şairû tehemmel min sedîqike. وقيل من عاتب في كل ذنب أخاه فحقيق أن يمله ويقلاه Hatiye gotin, kesê ku ji bo her xetayekê gazindê ji hevalê xwe bike, yê wî bêzar bike û bixeyidîne. Yanî ji bo her munasebetê, çi biçûk çi mezin û hema gazindê ji hevalê xwe bike û sîtemê lê bike, îtabê lê bike, yê wî Yê wî bêzar bike, guh bike û yê wî bixeyidîne. Weqale şairu, Tehemmel min sedîqike kulle zenbin we udde xetahu min nemat sewabî we la te'tib ala zenbin hebîba fekem hecrin tewellede min îtabî. Şair gotiye tehemmula her eyba hevalê xwe bike. Tehemmulê li ser her eyba hevalê xwe bike heta ya xetaya wî jî rast bidêre. Yanî xetayê jî bike tu wî rast qebîl bike yan jî rast bike û bije ev xwehr e ya rast ev e lazim e tu hûlî bikî. Ji bo tu qusûra qusûra gazinda ji dostê xwe Ji bo tu qusîra, ji bo tu qusîra gazinda ji dostê xwe neke. Çimkî gelek dostikî hene ku bi gazinda, bi gazindê qut bûne. Gelek dostîtî hene bi sebeb xatirê gazindê û etabê qut bûne. وقال العباس بن الأحنف إن بعض العتاب يدعو إلى الهجر ويؤذي به المحب الحبيب وإذا ما القلوب لم تضمر الود فلن يعطف العتاب القلوب. Abbasê kurê Ehnef gotiye, Hinek gazind hene ku dibin sedemê terkirin û dost bi wê eziyetê dide dostê xwe. Hinek gazind hene ku dibin sedemê terkirinê û dost bi wê eziyetê dide dostê xwe. Eger ku mihebetek kûr di qelbê di qelb de nebe, gazind zerarê dide dostaniyê. Eger mihebetek kûr hebe, gazind û etab zerarê nade dostaniyê, lê eger dostanî welê hema serasera be û sethî be, hingê gazind zerarê dide tê, dosta ji hev diqetîne. وكتب يزيد بن معاوية لسالم بن زياد قليل العتاب يؤكد أواخي الأسباب وكثيره يقطع وسائل الأنساب. Yezîdê kurê Muawiye ji Salimê kurê Ziyad ra hûlî nivîsî. Gozinda hindik tayê dostaniyê qayîm dike. Yanî gozinda sivik ya hindik tayê dostîtiyê û dostaniyê qayîm dike. Lê ya zêde benkê mirovatiyê jî diqetîne. Benkê mineqeba mirova da jî ji heft qetîne, gozinda zêde. Me ji vê dersê ev fêhm kir, gozind lazim e weke xweya nav xwarinê de. Yanî xweyê tu zêde lê bikî ew xwarin nayê xwarin. Te hindigê bêxiyê dîsa bêtam e, lazim e li nav neqeba dosta de weke xweya di xwarinê de gozind hebe, etab hebe, lê yanî hema cih re terka hev nekine, lê belê zêde îtab û gozindê ji hev nekin, çimku tama dostîtiyê dibir jê dibe.